Yanî wey gel êrişa li Xelîfanê çêbû ne ya yekê ye û ne ya doye û ne ya sêyê ye. Ya sêyê û zêdetir yanî bi salan e yanî em vê va bûyeran zanîn. Bes ev malbat jî eynî bi navê kurdî şoreşeke wisa dest pê kirine yanî hevkariyeke wisa berdewam dikin. Yanî roj bo rojê hevkariya wan bi dewleta Tirk re zêde dibe yanî bo berjewendê xwe yê malbatî bîtin yê şexsî bîtin. Yê eşîrtî jî bîtin yanî hevkariyeke bi vî rengî dewam diketin. Yanî tepkiya me aşkera ye, zelal e tepkiya me li bi hemberî bûyereke bi vî rengî bi navê kurdî tepkiya milet weko gel tepkiya me zelal e. Çiqas ufka me zêde ye. Ji ber ku ne bûyera êkê ye û ne ya doyê ye û ne ya nayên hejmartin meselê bûyerê ku hate jiyankirin. Xiyaneteke wisa Hatiye çêkirin êdî bangewazî dikin. Em bangewaziya gelê Başûr dikin. Gelê me yê Başûr bi hemberî vê bisekine, bi hemberî vê hevkariya dewleta Tirk bisekine. Dewleta Tirk dewletekî faşîst e, dewletekî tên naskirin e. Mesela wextê bila vê bînine bîra xwe wextê referanduma Başûr xwastî çêke yan jî çêbû yê ji hemiyan zêdetir Li bi hemberî vê referandumê rawestayî dewleta Tirk yan jî Erdogan bî belî diketin çawa ser sinêrê Silopîyan yanî eskerê xwe înan tankê xwe bezandin yanî ji qiralê zêdetir yanî qiral parêz derkevtin. Mesela dewleta Iraqê bîle hind tepkî nîşan neda hindî ku Erdogan nîşan da. Mesela Erdogan bi xwe bi devê xwe dibêjte Barzanî dibê tu çi dikey wisa çima tu wisa dikey yanî bi rengekî dijwar yanî vê gefê lê diketin. Armancê va aşkera ye, armancê wan yanî destekdayîna dewleta Tirk e, dilê dewleta Tirk xweşkirin e yan jî teşwîqkirina Hevalên me zêdetir zorleme biketin, tanga biketin yanî êrîşekî wisa bi hemberî Kurdê Başûr pêş bixî yanî keyfa dewleta Tirk pê vê meselê bêtin wê bê jî heke tiştekî wisa yanî helbet rêxistinê me wekû pkk yanî bi teybî tev digere terîk terîkwarî nêzîk nabe ema Heko hevalê Cemal gote yanî me me canê xwe li erde nedîtiye yanî xîna van ciwanê Kurd yanî wisa ew naçe yanî bedewa naçe. Yanî ez bar dikem tepkiya gel wekî tepkiya gelê Mexmûr yanî gelê kampê ji vê hemiyê zêdetir ye. Çimkî gelê kampê zêdetirî hemî gelê Kurd bêle van mesela dizanî nirxînî ji ber ku geleke bi salan e nava micadelê de micadela bi karî diketin. Dîroka Kurd baş xandiye, baş dizanîtin, yanî kî xirabiyê diket, kî baştiyê diketin wê baş dizanîtin. Gelê Başûr gelekî welatparêz e, gelekî tekoşer e, yanî êşê gelê Başûr kêşa jî ne kêm in, yanî ber hemberî wan êşa hemiyan jî yanî ber hemberî wan qetlîaman jî yanî berxwedan çi car ne rawestandiye. Dîsa jî bangewaziya min ji wi gelê Başûr heye. Gelê Başûr piraniya xwe gelê milê Dihok û Şêladizê û va dera vê meselê van mesela baş dizanîtin. Van miletê me yê Şêladizê, Dihokê, Amêdiyê vê vê xetê de yanî vê qebûl neketin yanî li bi hemberî vê bisekine. Em baş dizanin armanca dewleta faşîst çi ye, PDK'ê çawa didin xebitandin, sîxura di nava we de çawa cih kirîne, çawa kirine sîxurê xwe, ajanên xwe çawa bi wan re di nava têkiliya de nin. Her roj bûyerên ku ne tenê li Xelîfan, em bêjin piştî ku dewleta Tirk a faşîst di astekî herî ketî de ye ku em bêjin di vê demê de Êdî nikare pêngavekê pêş de were, êdî nikare li gorî em bêjin mehtên xwe, zirtên xwe yên ku dikin, li gorî tiştên ku dibêjin axaftinê xwe nikarin serkeftinekê bi dest bixin û di cih de dimînin her ku diçin kuştiyên wa, her ku diçin paşketina wa, her ku diçin kêmbûna wa, lewazbûna wa derdikeve holê. Ê li ser vî bingehî jî bi Teknîk û teknolojiya ku kar tîne nikarin serkeftin dest bixin. Rexmê ku ew qas kîmyasalên cûr bi cûr bi kar tîne li ser gerîlayên Tevgera Azadiyê, beramberî kîmyasal, beramberî êrîşên tê kirin, îradeya ku tevgera me bi kar tîne, îradeya gerîlayên me yê ku îro di tunelên şer de bi kar tîne nikarin bi ser bikevin. Di wê derê de tiştekî di destê we de dimîne, em bêjin Hêza PDK'ê ye. Ku hêzekî wisa em bêjin ji bo gelê Kurd, ji bo tevgera Kurd, ji bo miletê xwe yan jî ji bo em bêjin mirovahiyê xebatekî bide meşandin nîne. Tenê xwefirotin û ji bo berjewendiyê xwe yê malbatî, eşîrî, kesî tevgerandin li ser vî bingehî her tim sîxurtî û mîtî di nava we de zêde dibe. Em bêjin dewleta Tirk a faşîst vê baş dizane, lewaziyê PDK'ê baş dizane û vê dixwazin ji bo xwe weke sîstematîk êdî bi kar tînin. Îro em bêjin bûyerên ku bi destê PDK'ê tê kirin ev bû cara sêyemîn ku li Xelîfan û her bûyerekî li cihên dî jî çêdibe em baş dizanin eger tiliya PDK'ê di nav de nebe wê bi awayekî wisa hêsan ev bûyer neyên pêk anîn. Di vir de tenê wek şermizarkirin na. Em her cihekê ku çi dikeve li ser milê kîjan Kurdê welatparêz, mirovên ku em bêjin dibêje em însan in, pêwist e li dijberî vê bisekine. Êrîşê ku tên kirin wê dîrok tu car ji bîr neke. Xayîntî, îxane, sîxur, kiryarên wan qirêjên ku îro beramberî em bêjin kurdewarî, beramberî netew, beramberî mirovahiyê û beramberî tevgera azadiyê ku em bêjin tevgera azadiyê ji bo tevayî mirovahiyê canê xwe feda dike bê berdêl ku dixwaze mirovayiyekî raste rast were jiyankirin bêyî ku em bêjin însan were xapandin, însan were xebitandin, were kolekirin hewldan tevayî ji bo azadiya gelan e li ser bîr û baweriya felsefeya Rêbertî ku em bi wê felsefê jî mezin dibin, dixwazin vê tune bikin. Pêwîst e gelê ku azadîxwaz e, mirovên ku azadîxwaz in, em bêjin her cihekê cîhanê yê ku dibêje ez xwe însan, mirov dibînim, pêwîst e beramberî êrîşên PDK'ê taybet bisekine û li pişt wiya jî kiryarên ku dewleta Tirk pêk tîne, pêwîst e beramberî wê bêdeng nemînin. Her yekê çi dibe? Êdî çi dikeve para kê, kî dikare çi bike, kîjan alî de dibe. Her tişt ne şer e ku sîleh bigire. Kesê ku dikare daxuyaniyek bide, kesê dikare meşek bike, serhildan dikin. Li beramberî wê bertekên ku pêwist, pêwist e were danîn.